حکوومەتی هەرێمی کوردستان پلانی فراوانی هەیە. حکوومەتە هەرێما کوردستانê xudan 14 nûneretiya li welatan ku ne ji wan li ser pişka partiya û pênc jî ji aliyê yekitî ve tîne pêve birin. Lê niha krîza dareyê gefa daxistina beşek ji nûneretên herêmê diket. Nûneretiya hikûmeta herêmê li Rûsya ku ji aliyê as û cengî li ser pişka yekitî tê pêve birin, ofîsa wê hatiye daxistin. Piştî daxistinê jî Felah Mustafa berpirsê fermanga peywendên dervên hikûmeta herêmê gotî. Bi tînê destselata seroketiya herêmê û hikûmetê de ye ku biryariya li daxistina nûneretiyan bidet. بڕیاری داخستنی نوێنەرایەتی لە دەستی نوێنەرە بەڕێزەکان نییە. ئەو پرسیارێکی گرنگە پرسیارێکە دەبی سەرۆکاتی ئەنجومەنی وەزیران و سەرۆکاتی هەرێمی کوردستان بڕیاری لێ بدەن ئایا ئێمە نوێنەراتی دابخەینیانە. بەڵام بەداخەوە هەندێک نوێنەری بەڕێز ئەو پرسانە دەخەنە ڕاگەیاندن و کێشەیەکمان بۆ دروست دەکەن. Lê as û cengî nûnerê hikûmeta herêmê lê Rûsya dê bersiva Felah Mustafa da got dê destselata awandanînê nûneretiye bidaxin. Lê destselata daxistina ofîsa nûneretî heye. داخستنی ئۆفیسی نوێنەرایەتی حکوومەتی هەرێم نەک لە دەوڵەتی ئێمەدایە بەتاکی لە دەسەڵاتی ئێمەدایە و داشمان خستووە ئێمە ینی هیچ شتێک گومانێک لەوەدا نەماوە کە ئۆفیسەکەمان داخستوە لەبەرەوەی چەند جاری ئێمە فەرمانگەی پەیوەندیەکانی دەرەوەمان ئاگادار کردوێتەوە لە کێشەیەوەی کە ئێمە ناتوانین کرێوە ئۆفیسەکە بدەین نەیانتوانیەوە بە پێی پێویست یارمەتیمان دەن و بەهاناماوەنەوە بێن بۆیە من بە جارش کەس دڵنیاتان دەکەمەوە کە ئۆفیسەکە ئێمە لە هەفتەی ڕابردووە زۆربەی ئەو شتانی کە لێوە بوو جێزاومانێتەوە بۆ مەخزنێک و دامان خستو ئۆفیسەکە ینی ناتوانێت هیچ کەسێک سەردانیەوە بکات لەبەرەوەی ئۆفیسەکە ئێستا تقریباً چۆڵیشە. Felah Mustafa bêjtin dê nihada bitinê giringa hikûmeta herêmê lê wan welatan nûneretî hebîtin ku rol heye dê alîkarîkirina herêmê dê şerê dijî Daeş da ku ew jî pêk tên jê Amerîka û Brîtanya û Êketiya Ewropa û Îtalya û Fransa û Almanya. Lê ji bilî Brîtanya ku nûneretiya wê li ser pişka yekitî ye tevaya ew nûneretên din li ser pişka partî tîne pêve birin. Dehema derbasbûyda Nazim Debax ku li ser pişka yekitî nûneretiya hikûmeta herêmê li Îranê wergirtiye. Hûjdarî da ji daxistina nûneretiya hikûmeta herêmê li Yulatî bê nêrîna çavdêran jî hêdî hêdî hemû ew nûneretî ku bê destê yekitî ne berev daxistinê diçin. Hikûmet budce lê qut kiriye bi taybet nûneretê nêzîkî xettê Rûsya û Îran. Bê nêrîna beşek jê çavdêran lêreka daxistina nûneretiyan partî dixwaze tevaya peywendên derve kontrol biketin û destî bi ser de bigirîtin lê hêşta yekitî û aliyên din bêdengin. Beşek jê çavdêran li ceman wa heye. Eger Herêma Kurdistanê bê jivana dewleta Kurdî bîtin, pêtîvî bi hemû wan nûneretiya heye li wan welatan. Bi taybet ku Rûsya welatekî zilhêze û Îran jî hevsiyekê karîger e. Neweke nûneretî li jêr qerzan bêhne daxistin û beşekî ji wan jî li ber lehyên sedanê bêhne daxistin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê 14 nûneretî li derve hene ku neh nûneretî ji aliyê partî tîne pêve birin û pênc nûneretî yên din ji aliyê êketî ve tîne pêve birin. Ew nûneretiyê ku ji aliyê partî ve tîne pêve birin ev ne. Êkem, nûneretiya herêmê lê Amerîka ku ji aliyê Beyan Samî Abdurrahman tête pêve birin. Duam, nûneretiya herêmê lê Êketiya Ewropa ku ji aliyê Dilawar Ajgeyî tête pêve birin. Sêm, nûneretiya herêmê lê Nemsa ku ji aliyê İsmaîl Ramazan tê pêve birin. Çwarem, nûneretiya hikûmeta herêmê lê Ûstralya ku ji aliyê heval destku tê pêve birin. Pêncem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Almanya ku ji aliyê Dilşad Barzanî tê serperiştîkirin. Şeşem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Îtalya ku ji aliyê Rêzan Qadir tê pêve birin. Heftem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Polanda ku ji aliyê Ziyad Rauf serperiştî tê kirin. Heştem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Swîsra ji aliyê Fewzî Qeddur serperiştî tê kirin. Nihem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Fransa piştî dûrxistina dara Bekir ku li ser pişka goran bû ji aliyê Elî Hesen bê wekalet tê pêve birin. Ew nûneretên ku ji aliyê yekitî ve tîne pêve birin ev ne. Êkem, nûneretiya herêmê li Brîtanya ku ji aliyê Karwan Cemal tê pêve birin. Duem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Rûsya ji aliyê as û cengî tê pêve birin. Sêm, nûneretiya herêmê li İspanya ji aliyê Daban Şadala tê pêve birin. Çarem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Komara İslamiya Îranê ji aliyê Nazim Debax tê pêve birin. Pêncem, nûneretiya hikûmeta herêmê li Swîd ji aliyê Şûraş Qadir tê pêve birin.